Hinek caran mirov ji zarokan ibretê bistîne ne eyb e yanî ne şerm e. Niha zarokên me jî ji mezinan dixwazin helwesta xwe ya siyasî bikin yek. Nakokiyên xwe deynin aliyekî û ji bo projeyeke netewî li hev bikin û kar bikin. Çima? Zarokên Kurd dixwazin pêşeroja wan were garantîkirin. Êdî niha qedera wan di destê aliyên siyasî de ye. Hûn ê niha zarokekî 8 salî bibînin. Navê wî Nîşan Nîşan e, Nîşan Dogan e. Zarokekî Kurd e, ji Tirbê Tirba Spiyê ye. Li Almanyayê ji dayik bûye û tevî malbata xwe li wê derê dimîne. Kurê derhêner Deysem Dogan e. Nîşan skêçek li ser yekrêziya Kurdan çêkiriye. Tê de du rolan dilîze. Diyalogeke gelekî ciwan di her du rolan de jî çêdike. Senaryo jî Rodî Hemê nivîsandiye. Zêde li ser naveroka wê skêçê neaxifim lê baştir e hûn bi hev re bibînin yan jî em bi hev re bibînin. Binêrin ka Nîşan çi dixwaze û çawa diçe damê? Gelo tu zanî bi dama bilîzî? Girfit û dam. Nêzîkî girfitê nebe ha. Tê simbêla serkê. Simbêl nabe reşma. Gerfita pisîka nîne. Xwediyê simbêla ji birîna rikêla. Xwediyê gerfêta bêhna zilama jê tê. Niza wê malat çi kir simbêla. Hîne te dît malat wê gerfêtê bixişan burek. Simbêl tê rakirin ha. Gerfêt tê kişandin ha. Xalo kî bi ser ket? Di vir tu dikê kuro. Her baba here min ne valana. Anî hûn ji min nakirin. Tu çi difiroşî? Tintina xursê bi ter heye. Etir, mitir, zeytûn difirotin lê ew jî nema. Niha ez simbêla û gerefêta difiroşim. Te her her berî dinya bibe şev. Anî hûn ji min nakirin. Na baba na ji min ne lazim in. Tenê simbêlekî law hokê Stalîn heye. Xwedê çi kubar a. Na baba na. Hokê Hitler û gerefet. Gerefetek ci min heye gihê heta kabû û dihêlê Nicole Kidman dil bikevê te da. Giro her giro bi qem ji tirvala na. Simbêl gerefet law ev potik motik niza walla gerek ewê hok wî niha. Ez çûm dam lay apê min. Ez jî bi Xwedê kura. Rastî gerfêta te gelkî xweşik e. Helo çi simbêlê te li te tên. Ku xatirê zaroka li cem we hebe hûn ê li hev bikin. Ne bes îro siba her dem.